Temaşevan, guhdar, hêjanên bînerên Rojava TV dembaş, hûn bi xêr hatin ser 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 çava xelekeke me ya nû ji bernama me ya dîroka me. Xeleka me ya borî ya sihî li ser dewleta me ya Merwaniya bû. Babet tenekî feraha dirêj e. Bi di xeleka bi dawî nebû. Niha xeleka me ya dî ya sihûyekê dîse ser bavkê me yê Merwanî û dewleta wa. Em gihabûna diyarde yan cîwerka haleta ku mirovahî di niqaba wa û dewleta Hemdanî de ya li Helebê ya li Helebê. Em zanin ku keçeka Hemdaniya navêna Sit Nas bavê Elî yê Merwanî ji xwe re anîbû. Me got ji Helebê bû û jê re şahîkeka mezin çêkir bi xêl û bi şahî û bi govend û veguhast anî Amedê. Anî Amedê ji ber ku hê hê cihê dewletê li Amedê hê neçûna me ya Farqînê. Lê mixabin siyaset mekroha heneka ji dewleta Merwanî yê weka xomandarê Amedê bi xwe hakim. Xomandar cida ye, hakim cida ye û serokê dewletê cida ye. Abdilber û heneka dî jî ji kesê li dora wî ne. Ez bi taybet kesê ku nejada we belkî ne Kurd bin, ne Kurd bin. Gotin ku ev mirovaniya wê bi pişt ji dewleta mirovanî re lewre xwestin ku vê derbekê li vê mirovaniya hinê bixin. Çi kir Abdilber? Abdilber yek da pêş di hêd şahiyê de di gotinê de bin kurê du min e, kurê du min e, kurê du min e bi reşkujî Kujiyeka qirêj çi kir bi ser ket Ebû Elî yê Merwanî kuşt yanî serokê dewletê kuşt û vê kuştina vê bûyera mekruh tevlî hevîk mezin di bajêr de çêbû li Amedê jî li Meyafarqînê jî çêbû û ajawa fewda Mebesta wana ji vê kiryara çi bû ku dewleta Merwanî biherivên û mixabin milet ji ber meyafarqînê ve bilehiya hat bilehiya hat û gelacî pir mezin bû. Wê çikin çi nakin xomandarê meyafarqînê camêrekî şareza bû xwest çareseriyekê bike û li zana geraha û li malbatê geraha û li siyaset xwe gihand xwe gihand wana got divê em çarekê bikin. Çi jê re gotin? Got pêş milet ve şikere here ser keleha kelhê û baka bê heka padîşah saxa bila werê karê xwe rêvebir bike berdewam bike heka ne saxa ji xwe bila birayê wî na Mûmehed Dewlê Mensûr bavê Seîd bila werê cihê wî na bigirê. Wextê ku wilo çêbû Mûmehed Dewlê dengê wî na kir. Mûmehed Dewlê carê xumandarê Meyafarqînê bû. Hê di dema piştî şehade pakrewaniya Baz hê xumandarê Meyafarqînê bû. Wextê dengê wî na kir di cih de camêr bi rêkê rawayetî pêş min ret ve hata koçikê hata abrê abra rêveberiyê koçika padîşah û û li cihê wî rû ser şaneşînê û bû rêveberê dewletê û vê yeka hanê ew ajawa çareser bû û dîsa dewletê zagoniya xwe rewayetiya xwe vegerand rêveberiyê û ew pîlana Abdilber ewna û ya Ibn Dumne yê ku Ebû Elî kuştî bin ket. Şixwa ev koçk kelha ya padîşahiyê me got kelha me ya Farqînê û wekî dikê şixwa me ya Farqîne jî me ya Farqîne û şixwa Amed li vê navê Amed paytext li Amedê bû Lê niha me Farqîn bi rolekê rabû. Çima bi rolê rabû? Ji ber ku Mûmeh Dewlê xomandarê wê nabû û xomandarê û û çû cihê birayê xwe li Amedê girt û li Amedê dîsa bû Amed ev cihê naya û bû padîşahê dewletê û dewleta xwe berdewam kirin. Ha kê cihê bavê Elî ê Merwanî girt niha. Mensûr bavê Seîd ê navîna Mumeh Dewlê yê Merwanî cihê wê nagirt. Cihê Komandayê yê ê padîşahiyê girt û bû padîşah. Ji xwe wextê ku Mumeh Dewlê me got bavê Seîd û navîna Mensûra û me got beriya ku bê niha komandar hê dema ku bas pakrewan ketî beriya ku niha bê padîşah bûbû rêveberê Meya Farqînê. û camêr di serpêhatiya siyasî de mezin bûbû, di rêveberî de mezin bû, cih de karîbû ku aramiyê bike dewletê de û û têkiliyê xwe xurt bike. Ma heta 402 ya nêzîka çar pênc sala ma padîşah karîbû ku şehristaniya dewletê pêş bêxê, pera çê bike, giha wê astê hêjayî xurt bûbû Got mîna mîna xelîfê Ebasî karîbû got xutbê de navê wî werê girt xwe got ber xatê got xutbê de navê hatê gotin ev semboleka wilo hêzê dê xuya kirin cir nirx dê xuya kirin di xutba de jî navê Mumehed Dewlê dihata xwendin. Hevalî wî hebûn, dostî wî hebûn, yek ji wana Şerwê Mamê. Şerwê Mamê dostekî wî nabû, bûbû xumandarê bajêr. Xulamekî vî Şerwê Mamê hebû, xuya dikê kesayeta wî na Mumeh Dewle jê ne kêfxweş bû, jê ne kêfxweş bû. Ji lebata wî kaş çê ji hewldanî wî na dixwest xwe jê xilas bike yanî derbekê lê bixe derbekê lê bixe lê şikere nedikir û şerwê mamê hevalê wî nabû ev kes xulamê şerwê mamê yê xuma yê xumandar bû yê hakim bû evî kesê havî xulamê henê bihîşt got mumeh dewlê dixwaze derbekê lê xê rabû çi kir Lîstok pêk anîn, gelacî pêk anî, fitne pêk anî, xirakirin pêk anî di neqaba Şerwê Mamê xumandar de û di neqaba Padîşah de û heta bi wê radeyê bi ser ket jî kî di neqaba wa de peya kir. Kî neqaba wa de peya kir yanî mînak digote Şerwê Mamê wê xweş te xilas kê em dîtiye filan kes re halo gotiye û halo dikê û hêzê peya dikê hêzekê kom dikê wê bi dizî te kujê Hişt ku baweriyê Şerwê Mamê bi padîşah xirab bin û bawer bike mixabin û bawer bike. Çi kir lewra pîlaneka kuştinê ji ji padîşahê me yê Kurdî re li dar xistin li ku derê li kelha Hetaxê. Kelha Hetaxê kelheka ew ji kevê herêma me devera me ya Amedê de nêzîkî bajarê Licê belkî we bajarê Licê bihîst bê. Wextê ku Mensûrê Mamê hat hat hate kela hetaxê û çil kela hetaxê bû ji xwe ve vexwendinek ezîmetek kela hetaxê bû. Girgirekê bajêr, siyasetmedar, kes, seroka eşîr anîbûn weka weka civateka mezin bû ezîmek li dar xistibûn. Li ku dê me got niha kela hetaxê kela hetaxê Dikeve devera Amedê de nêzîkî bajarê Licê ye. Belkî bo Licê bihîst bû kena min gotî. Wextê ku hat wextê ku hat derbasî kelhê bû nizanîbû ku pîlana qirê jê re dayîne ku wî bikujin. û çima min got belkî ew ê ku pîlan danî weke bihînka me gotî bavê Elî yê Merwanî kuştin belkî koka wan ne Kurd bî. Niha jî kesê ne Kurd kesê ne Kurd Leşkerê ne Kurd, leşkerê yê Gurcî mixabin jê re amade kiribûn. Planeka bi dizî bû, razeyî bû, sirrî bû. Wextê ku hat kete kelhê de, çavek ha kelhê cê de ketine pêşiyê de û Mumeh Dewlê kuştin. Yani me got keleha Hetaxê li ku derê keleha Hetaxê? Ji xwe ve me farqîna a Amed me got li vê navê ya, Licê li vê navê ya dikeve devera Licê de. Licê. Yani nexşê Kurdistanê me gelek car were nîgar kiriye. Ev bajarê me Riha ye, ev bajarê Xelata bî, Argêşa bî, me Farqîna bî, me Kurdê ye. Lê keleha Hetaxê dikeve a vê navê devera devera Licê de li vê navê. Bi wî rengî xwe ji Mumeh Dewlê xilas kir û Mumeh Dewlê kuştin. Me got çi salê hate kuştin? 402 hate kuştin. Di cih de şerê mamê yê ku carê dostê wî nabû, niha cih de xwest ku desthilatdariya xwe fereh bike û pêk bêne. Cih de çi kir şerê mamê? Şerê mamê ji kelhê derket, keleha Hetaxê derket û berê xwe da pismamên Mumehed Dewlî ê me nav got Mensûr û hemû ji wa piraniya wa girtin û avêtina zindanê de. Bi çi mehanê bi çi hincetê bi hinceta gola Mumehed Dewlê hê saxa yanî hê saxa kuştinayî veşartiya negotiye wela me bi dizî kuştiya saxa wî gotiya hera wa bigira û berê xwe da meya farqînê jî. Û çilo berê xwe da meya farqînê bi hêzekê berê xwe da meya farqînekê bi xetîra bi meşaila bi roniyê berê xwe da meya farqînê heta meya farqînê ji xelkê we ye qey ew mumehed dewlê nizanin ku ev kujera şerwayê xinizî xayintî kiriya ji xelkê wê qey mumehed dewlê û ji xumandarê bajêr jî we ye qey û ji zêrevana harisa wa ve ya şervana we ye qey mumehed dewlê çi kirin feqîra derhê kelhê jê re vekirin wextê ku derhê kelhê jê re vekirin Ew derbasî kelhê bû. Me got ji wawaya qey got Mumeh Dewlê ji geşta xwe ya hetaxê vegeraya hatiye ji rehta xwe vegeraya û dergeh jê re vekirin. Wa nizanîbû weke niha me gotî got Mumeh Dewlê hatiye kuştin û vî pîlaneka qirêj pêk aniye. Û çi jî kir dîsa şerwê mamê şerwê mamê xwe niha xwazê xwe bike padîşahê dewleta Merwanî. Îja name û qasid şander şander rêkirine ji hemû parêzgaran re yanî muhafizên bajaran re û yê kelehan re û ji wa re xwestin ku peyweriya wî bikin jê re bibine tabi yanî va ez bûma serokê dewleta Merwanî. Vê wextê bû ba serokê dewleta Merwanî û kata wê navê dewleta Merwanî jî wiha hatibana wê bi rengekî tirkî qonaxeke dî wê hatibana ava kirin. Camêrekî şehreza hebû li ku de li Xerzanê li Xerzanê li Xerzanê evîna vî şerê mamê şanderekî xwerêkire kelha Xerzanê jî û ji parêzgerê wê na xwest ku bibe peywerê wî na tabiî wî na parêzgarê wî kî bû carna dibêjinê seyda dibêjinê mamosta digotinê xoca xuyatkeyekî zana bû navî Ebû Qasim bû Ebû Qasim bû jê xwest ku kelha xerzanê yan dibêjinê ecana erzanê Di erebî de Xerzan û Xerzan heta niha herêma me ya Xerzê heye navdara jê xwestin ku ew jî bibe peywerê wî ne lê wî qîma xwe neanî jê bawer nekir jê bawer nekir û nizanî bû salif çi ye jî çi kir berê xwe da meya farqînê Wê çê cem û mehe dewlê. Deqene jê zelal bike rewş çi ya. Wextê hê negaye meha farqînê bi rê de jê re rewş hineka jê re got ku wela evîna û mehe dewlê kuştiya û cihê wî rûniştiya. Rabû çi kir? Feqîr û vegera hata cihê xwe hata devera Xerzê. Wê li devera Xerzê wê çi bikê? Wê çarekîkê bike ji ber xatirê ku vê rewşê zelal bike zelal bike. Piştî vegera hat nameyek yan şanderek şanderek yanî qasidek rêkire Sêrtê. Çima rêkire Sêrtê? Çima rêkire Sêrtê? Ji ber birayê Mumehedê Dewlê xomandarê Sêrtê bû. Ebû Nesr, Ebû Nesrê Merwanî hakimê Sêrtê bû. Evî vî seydayê ha, vî xocayê ha ji ber xatirê çareseriyê û dilêyîna bi dewletê milet re bû, namerek rêkire ji birayê wî nara ser rewşê ka vê rewşê em çilo seraser kin şervê mamê ev yeka henê kiriya û birayê te kuştiya. Ebû Nesr yê Merwanî birayê Mumehd Dewlê hingî li Sêrtê bû. Gelo çima li Sêrtê bû? Ibn Esîr jî dibêjê di pirtûka xwe de Ibn Esîr dibêjê ya El Kamil de di rûpelê. 28 û di bergê yanî beşê nihê de dibêje mixabin cana siyaset û lêya. Mûmeh dewlê dema got sax di xew de dîtibû got rojê him bêz dikî. Bizî baweriya cana heta çi radeyê bi xewnatê ya heneka. Rojê him bêz dikî. Dibê Ebû Nasr ê Mirwanî ê birayê wî ne ew roj ji destî revand bû ewî him bêz kiribû. Ewî ji xwe re şîrove kir, dahûrandinek lê kir got ev ê rojekê desthilatdara min ji Mistênê, desthilatdariya min ji Mistênê, wê hikm ji Mistênê, qomandariyê. Çi kir? Ew ne dûr kir bira Sêrtê. Ev Ibn Esîr vê yeke hanê dibêjî. Û me got niha Ebûl Qasim yê mamosta, yê seyda, yê xoca ji Ebû Nesra rê kir got were zû bigiha reş evaha were cihê birayê xwe bikira. Yanî bigiba padîşah li ser dewleta Mirwanî. Niha vêce ew camêr tê navîna Ehmeda û paş navîna milet kira kesê dadwer, kesê adil yani wek heviyê zanê. Lê paşnaviyê wextê bû serok bû Ebû Nesr. Niha dewleta Mirwanî di dema padîşahê adil de Ehmed wê bi çi rengî bê. Me got çi salê Mumeh Dewlê Birayî hate kuştin? 402 402 hate kuştin. 402 koçî yani me got bê 2010 zayînî. Lê ev padîşahê henê ev karin bêjin yê herî bêhtir rêveberiya dewletê kiriya. Ma 51 salî ma. Ev xwe wî 80 sal kir temenîna, lê ji wî 80 salî 51 sal bû rêveberê bû padîşahê dewleta Morwanî. Dîronak dibêjin dibê em karin bêjin ku ev padîşahê yanê ev belkî yê herî navdara bi çaksaziya xwe û bi nirxê xwe di nav milet de û bêhtir cihê xwe dida dewleta Mirwanî de. Me got paşnavê xwe me got milet navî kira adil ne kesekî. Hingî wilo qey dilê wî bi feqîra wa dişewitî. Em ê ê dîsa xoca seyda Çawa ev camêr hişk û bibe padîşah ser dewleta Mirwanî. Ibn Esîr jî dibêje dibê di wî çaxî de wextê ku xoca bakira bakira melik melikê dadwer padîşahê dadwer Adil Ebû Nasr navê me gotî Ehmed ji Sêrtê anî dibê hingî şerwê mamê Artêşeke rê kiribû ser Sêrtê deqena xwe jê xilas kirî bikujê. Lê tişta baş ew bû ku wî ew Sêrtê anîbû Xerzê. Anîbû cem xwe. Çima anîbû Xerzê jî? Ji ber rastî navî navî de seydaya mamostaya zanîbû çi lev hatinekê bikê. Li Xerzê pê re rûnişt. Û li Xerzê jî wî çaxî bavê wî na li ser tirba û hevjîna xwe li ser tirba bavê Eliyê Mirwanî bûn. Bavê Eliyê Mirwanî bûn. Beriya ku Seyda wî bibê cem wana pê rûnişt. Gotê ku Ehmed tu karê rêveberiya dewletê bikê Heke tu karibe niha bêje. Heke nikaribe diqin em yekî dî bên. Dibêje Ehmed got got ez karim. Xwe da ber. Xuya dike ji xwe bawer e. Wekî Tirkê di wê demê de me got li Xerzê bavê wî na û hevjîna xwe li ser tirba bavê Elî bûn. Çûbûne ser tirba wî na. Seyda çi kir? Seyda Ehmed yê gunha wî padîşah anî bira li cem wan a. Bira ser tirbê û li ser tirbê ya tirba Babê Elî Merwanî Seyda gota Ehmed Padîşahê nû gowere li cem bavê xwe em nika bê ciyayîne belkî ji babek xwe hasil hevjîna hevjîna bavîna li ser tirbêya were pêş wa sûnd bixwe got vê dewleta henê tu bi xweşkatî birêve bibê. û bi wekhevî û bi dadwerî û bê cidawerî û bê keysbazî û bê berjewendiya kesayetî. Bi Ehmed. Pêş wiha be li wê derê sûnd xwar. Sûnd xwar û piştî sûnd xwar me got xuya dike rola Seyda gelek hebû. Cihê wî qedrê ne hebû. Me got gotin te xoca xoca Mehmed Emîn Zekî gelekî vê qala hanê paya dikê. Dibê baweriya xwe pê anî û di cihê de kilîta kelha Xerzê radestî Ehmed kir. Padîşahî nû kir piştî sûnd xwar pêş bavê xwe hanava û wekî Tirkiyê li hemû kelha şand derê kirin û ji wara ragihandin Ehmed bû padîşahê dewleta Merwanî û hemûa ew peywerî ew tebiîyet ji kê re ji Ehmedê re ji paytextê re yê ku padîşahê ne niha me gotî Ehmed e pê re ragihandin. Diyar kirin yanî qîma xwe pê anîn û Ehmed bû padîşahê fermî yê dewleta me ya Merwanî. Di dema Ehmed Nesir de niha me got navîna Ehmed Nesra dewlet di xweşiyê re derbas bû û aramiyê re. Piştî ew aja û ew fada xwe ji wê xwe ji wê gela jî xilas kir. Wekî dijî têkilî wê diplomasî jî xurt bûn bi derdora wî ne bi dewletê dora wî ne re jî. Yanî ew têkilî dibê bi Qustantîniyê re Bêzantiniyê re jî xurt kiribûn û dibê têkilî wî ne heta bi bi Misirê jî dewleta Fatimê re jî têkilî wî ne hebûn. Wekî dîkî têkilî wî ne bi Xelîfê Ebasî re jî hebûn. Xelîfê Ebasî re jî têkiliyê wî ne hebûn. Yanî karîbû têkiliya heta asteyekî vekî. û Xelîfê Ebasî li ku dê bû? Me got li Bexdayê bû. û û ji xwe me got Xelîfê Fatimî li Misrê bû. Yanî heta bi wê yekê jî karîbû têkiliya wara vekî. Û wextê got bû padîşah kurekî wî nayê derkevê ser qada siyasî, qada rêveberiya dewletê Silêman Bavê Herb. Silêman Bavê Herb ji xwe ew Silêman Bavê Herb kiribû xumandarê Cizîra Bota. Lê kiribû şûnwarê xwe ku piştî koç bî bin welî ehd. Şûndemayê xwe kiribû welî ehd şûndemayê xwe ji padîşahiya dewletê re ew niha jê re amade kiribû û me got Ev Silêman Bavê Herb Komandarê Cizîra Bota bû û ji xwe li vir qonaxeke nû ji dewleta Merwanî dest pê dike. Çi qonaxa me got paytext wî qasî ve Amed bû. Amed bû. Û xuya dike sedemê wê jî hebûn ji ber ku meya Farqîn xwert bû û belkî hinekî milet tê de wek bênka me gotî ajawa fewda û tiştê wilo çêkirin belkî pîlan ser meya Farqînê gelek hebûn lewra bêje paytexta xwe ji Amedê bira meya Farqînê yanî dewleta Mirwanî wek paytext meya Farqîn ji rêveberiya Nasir Dewlê yê name gotî Ehmed dor 410 koçî yanî dor 1015 bîstê zayînî ragihand got Meya Farqîn paytext bê. Ji paytext Meya Farqîn carna jê tê naskirin herêma Silîvan. Herêma Silîva yan yan dibêjin Selwan. Selwan. Û ev petê guhartin û tê naskirin. û çi jî dikir dixwest ku aramiyê peya bike deverê her demekê serdana wa bajarê yê Tirkiyê jî dikir. Rasta me ya Farqîn paytext bû lê serdana wa deverên dî Tirkiyê jî dikir. Wa bajarê jî bi xatirê ku ku behsin rêveberîkî wa haya û li di bîra wa de bê û di cihê wa de bê û çavdêrî jî deverê di kesek ti gelaciyê ti kesê desthilatdar ti xirabiyê nekin lewra serdana wa bajara dikir û xelîfê Ebasî niha me me nav me got Nasir Nasir Dewlê me got Nasir Dewlê xelîfê Ebasî navî kira Nasir Dewlê can bê Nasir Dewlê can bê Nasir Dewlê Demekê di neqaba wî xelîfê Ebasî de piçikî xirabîk çêbû. Ber çima xuya dikê kesek hebû navê wî na Ebîl Qasim li Muxribî bû. Wezîrekî xelîfê Ebasî bû. Xuya dikê jev nexweş bûn. Wî wezîrê. Ebulqasim Mexrebî xwe Nasir Dewleyê Merwanî girtibû. Lewra vêca Xelîfê Ebasî jê aciz bû. Heta ew sax û nakokî û lozwayî niqaba wa de hebû. Lê wextê ku ew na mir cem wî na dîsa têkilî niqaba wa de vegeran. 415 me got Ewî wezîrî hingî xwe lê girtibû lê di wê demê de wextê got mir jî dîsa me got ew nakokî neqeba wa de rabû û xweşî neqeba wa de vegera. Yani têkilîna bi Xelîfê Ebasî re baş vegeran. Ji ber em zanin ku helwesta Xelîfê Ebasî belkî temaşevanê me jî hinek jî zanibin ne gelek dijwar bû ji va dewletê me yê Kurdî. Madem kî têkilî wa wara hebûn bi xîlafetê re hebûn. Madem kî dijminatiya xelîf nedikirin, xelîfe nedikirin û xelîfe jî ew destwana destwerdana gelekî zor li li rêveberiya dewletê me nedikir, nedikir. Têkilî nav aştayîna qeba de hebûn. Ne weka beriya wa Emewiya û yan piştî wa Selcuqiya yan wana xelîfê Ebasî nerme bû. Lewra vêca ew têkilî berdewam bûn neqeba wa de. 416 koçî dîsa Nesrdewla sînorê dewleta xwe wê firehkê û wê deverên Kurdistanê rizgarkê. Karîbû got Rihayê ji xwe me got eşîrna Ereb hebûn xelkê me bûn hac weke benî Numeyr weke benî Eqêl weke benî Eqêl wana li êrîş ser bajarê me dikirin û carna bajarna me talan dikirin distandin jî. Yek ji wa bajarê Rihayê bû. Şêx Atêr yê Numeyrî bajarê Rihayê ji Kurdê me standibûn. Ew Şêx Atêr bi çi navdar bû? Bi şirûdiya xwe navdar bû. Bi tibê xwe hişk navdar bû. Jê dervê yeka hebêjin. Xumandarekî Rihayê hebû navîna Ehmedê kurê Mihemed bû. Camêr gelek baş bû. Camêr gelek baş bû. Xuya dikê ku milet hacê dikir û reftarê wî û vî Şêxê Atêrî nedigihane nedibûne yek. Bêje Şêxê Atêr çi kir? Ew Ehmedê kurê Mihemed kuşt. Kuşt. Piştre milet bi xwe jî ji vî reftarê Şêx Atêr xwest ku Nasir Dewlê çarekekê bike ji Rihayê re. Ji me got ha Riha vegerandibû. Xwest ku ji lewra vêca Riha vegerand. Çarayê çi bû? Çarayê na ku ji destê Şêx Atêr derêxê û xumandarekî qenc, hakimekî qenc ji bajarê Rihayê re deynê. Lewra vêca Nasir Dewra serket ev yeka ha pêk anî û yek ji alî xwe ve kira xumandarê wî bajarê me yê Rihayê. Kî bû? Ê carê cîgirê wî bû. Cîgirekî hebû li Amedê navîna Zeynek bû. Zeynek. Yani ji derê erebî dibêjin Zeynek ka zînika ka çiya kira Xumandarê bajarê Rihayê û karîbû Rihayê ji Şêx Etêr bistêne. Lê Şêx Etêr jî vê taliyê çi kir? Bi nermayî hate Nasir Dewlê. Hate Nasir Dewlê û weke bi kurmancî bêjê xwe avête cem. Xwe avête cem pêre lev werî. Pêre lev werî. Û Gote Nasir Dewrê ez ê bi te re lev êm lê hema ka henekî ji bajarê Rihayê bide min min ji binî jê bêbehr jê bêbehr neka. Cem me Mirdasî hene belkî Mirdasî navdar in heta niha Mirdasî eşîra bavkê me yê Osman Sebrî ye û Mirdasî ji xwe mîrekê Kurda li Bakurê Kurdistanê ne jî û li Sûrî ne jî. Li Sûrî me jî û kelha Husn Husna Husna Kurda Husn Ekrad ya wana bû bajarê Himsê heta bi Helebê heta bi Bakurê Sûriyê heta digihana Kilisê Efrînê rêveberiya wa lê hebû. Bi taybet kî xwediyê vê rêveberiya xurt bû Salihê kurê Mirdas. Yê xwediyê kelha Hisna Kurda niha hikûmetê navê kiribû Qalatul Husn navê Kurda jê avêtibû. Evî Salih Mirdasî ji bo xwatên nermehatî û levhatinê neqaba Şêx Têrê Nimeyrî de çêkê û neqaba Nasir Dewletê de çêkê neqaba de çû hat. Û gotiye de go henekî ji ji Rihay bidiyê de. Rabû biyawî kir û henek dayê de dayê de. Lê Şêx Atêr piştî hingî berê xwe da Meya Farqînê. Ji bo çi? Ji bo ku spasiya Nasir Dewlê bike yanî ta qencîkek min kiriya. Û em zanin ku Şêx Atêr şerûdiya û me behs kiriya çi tanî serê milet jî û dijminatiya Merwaniya jî dikir. Camêrna got Nasir Dewla ku va hate ber destê te li Meya Farqînê hate paytextê. Hema xwe jê xilas ke wîna bikuja, wî bikuja. Riftarê me Kurda bi giştî em navdar in bi lêborînê, bi dilovaniyê, ne bi tol hildanê bi heyfa wan a. Em bê tişta çû çû em kurê îro ne, kurê qenciyê wan ne. Ew wîna jî got got wî neqenciya min kirî, ez ê ne bi neqenciyê tune kim. Ez ê bi qenciyê tune kim. Ez ê bi qenciyê tune kim. Lewra vêca biya wana nekir û Şêx Atêr nekuşt. Bajarê Rihayê kevê vê navê de û ji xwe me got Kelha Hisna Kurda ya Salih Mirdas vê navê ya me nas kin ji xwe ev Heleba û va me ya Farqîna û nakokiyên neqeba Şêx Atêrê Nimeyrî li Ruhayê çawa Nasir Dewre ji Meya Farqînê çareser kirin û çawa milet jê xwest ku Zeynek deynê û ji destê Şêx Atêr derxist. Lê wextê Şêx Atêr çû Meya Farqîn xwe avête cem Nasir Dewlê bi navgînî yanî bi wasta Salihê Mirdasî ji eşîra me ya Kurda Mirdasî û hev lev anîn û Nasir Dewlê ji me Farqînî beşek ji Rihayê bir xatirê Salihê kurê Mirdas da Şêx Otêr da Şêx Otêr û ji xwe me got Zeynek bûbû xumandarê Rihayê. Lê wextê ku Şêx Etêr berê xwe da Meya Farqînê hat, hê me got birîkarek, wekîlek hebû navî Ehmedê kurê Mihemed bû. Û me got Şêx Etêr ewna kuştibû li Rihayê. Kurê kurê Ehmedê kurê Mihemed kurê wî wekîlî hê heyfa bavê xwe ji bîr nekiriya. Çi kir? Ewî xwest got heyfa bavê xwe hilinê û Çilo hebe bavê xwe lê wê kê kujê wê Şeyh Atêr kujî. Kurê wekîl Şeyh Atêr kuşt. Lê niha bice belayê kevê serê kê de? Kevê serê Kurda de. Eşîrê Ereb, eşîra Nimeyrî wê heyfa Şeyh Atêr gerê. Li heyfê ji kê stênê wê ji Murwaniya stênê. Çima Şêx Xetêr hatiye kuştin li devera we û ne wa kuştibû kurê wekîl Şêx Xetêr kuştibû. Û li Rihayê me got kî heye? Me got Zeynek heye. Zeynek heye. Zeynek. Niha wê şer neqeba artêşa Kurdî Zeynek de û neqeba eşîra Numeyrî de wê çêbê. Wê çêbê. Şer çêbû mixabin Zeynek di şer de hate kuştin. Û bela mestir bû û gelacî mestir bû. Û li Rihayê Seîd deverayê Seîd gera û mixabin dewleta Merwanî û eşîra Numeyrî ketine şera de. Dîsa bela peya bû. Dîsa Salihê kurê Mirdas wê çikê wê bixwaze gulevhatinekê niqaba wa de pêk bînê. Dîsa xwe gihanda Nasir Dewlê ê Merwanî. Û gotiye ku avekê li vî agirî bike. Çawa avekê li vî agirî got bajarê Rihayê bide kurê Şêx Atêr yê yê Nomarî yê Nomeyrî. Ji ber xatirê çima? Ji ber xatirê ev gelacî mezin nebe û ev kuştin rawestê û ev şer rawestê û hûn li hev duwerin. Rabûn Nasir Dewlê biya Salihê kurê Mirdas kir û reha dîsa da mala Benî Atêr yê Numeyrî. Yanî wê wê yekê ji xwe danînê Kurda karî bû ku aramiyê pêk bênin û şer rawest lê encamê çi bû? Bajarekî me yê Kurda destê me çû. Û bi şîreta kê? Şîreta Salihê Mirdasî weke niha me gotî ev dice hewldanet kê levhatinê pêk tênê. 419 koçî dîsa mixabin şer û belad neqeba dewleta me Merwanî û wa eşîrê Ereb de çêdibê. Bedranê kurê Muqelled yan Muqled ew jî ji eşîra Eqêla eşîra Eqêl ya Ereba bi artêşekî êrîşî Nisêbînê kir vê carê. Reha ji xwe malbanî niha vece durma Nisêbînê ye. Êrîşî Nisêbînê kir. Merwanî vê berevaniyê bikin. Nasir Dewlet vê berevaniyê bike. Nasir Dewla ewê jî artêşek amade kir û êrîş kir û şer neqeba de çêbû lê hê neketî Nisêbînê de di beriya Nisêbînê de pêşiya Nisêbînê de şer çêbû lê mixabin artêşa Nasir Dewla şikest. Nasir Dewla artêşeke dî amade kir. Dîsa çû şer, dîsa di şer de şikest. Ev du car. Cara sesiyê pir aciz bû, gelek aciz bû. Artêşek amade kir bi zêrevanê bajêr re û 3000 Kurd jî tevlî wa kirin. 3000 siwar jî û tevlî wa parêzvanê kirin û şer kirin. Hemû xwe kire yek hêz û ke bêjî bi yek destî êrîş kirin. Êrîş kirin û karîbûn ku Bedranê kurê Miqalid yê Benî Eqêl bişkênin bişkênin û û paş de vegerênin. Yani niha pêşiya Nisêbînê ew şikandin û beriya Nisêbînê rizgar kirin û rastî bi şikestineke pir êşe û kunacî bî pîse pîse vegerihan jî. Vegerihan şikestin û vegerihan. Lê Mixabin leşkerên Nasir Dewlê heta bi talana veman, heta bi tişta veman dîsa ewê Tirkê vegeran hatin. Şerê xwe pêk anîn û çiqa dûr jî bûn lê vegerehan û hatin çi kirin mixabin gihana Nisêbînê û Wê Nisîbînê dagir kiribana gihana deriyê wê na lê tiştek li xêra Kurda hat. Bûyerek li xêra Kurda hat. Ew bêr çi bû? Bedran hakimê Mûsil êrîşek pêk anî. Ew ê Bedranî bihîst got Qerwaş Qerwaş birayê wî naya. Wê êrîşî Mûsilê bikê. Çi kir? Ew Bedranê ku me gotî ew ê êrîşên Sêbînê kirî ew hakimê Mûsilê bû. Niha birayê wî Qerwaş ew ji eşîra Eqêla dî ku birayê mijûl e bi Nisîbînê ve êrîşî Mûsilê kir. Wextê ku Bedran bîst ku birayê êrîşî Mûsilê kir ji Nisêbînê vegeriha. Yani ew dorpûçbûna xwe, ew êrîşa xwe ser Nisêbînê rakir û hat Mûsilê. Êrîşî Mûsilê kir. Û çi kir? Piştî ku vegeriha me got her du bira li wê derê Li Mûsil ser Mûsil pev ketin lê hingî têkiliyê Qerwaş û Nasredewla pev xweş bûn. Çi pev xweş bûn? Xweha Qerwaş eyn. Xweha Qerwaş. Bûbû hevjîna Nasir Dewle. Keça wî ji xwe re anîbû û lê mixabin ew mirovayî xira bû û Nasir Dewlê xweha qerwaş berdabû. Wextê ku na qerwaş û Bedran li Mûsilê gihana hevdû û wextê ku Nasir Dewla xweha qerwaş berdabû hertka xwe kire yek dijî kê dijî Nasir Dewlê. Û qerwaş şerek ragihand dijî Nasir Dewlê. Sedemê çi? Got divê tu nexta xweha min bidê min. 20,000 dînar divê bidê min. Wekî dî jî divê nisîbîne jî bidê birayê min. Bidê birayê min. Lê wextê go her dika artêşa xwe amade kir, Qerwa jî û birayî Bedran jî wê êrîş kin lê ji xwe gelo Nasir Dewlê wê qîma xwe bi vê nextê bênê 20,000 dînar bidê Qerwaş û Nisêbînê jî bidê birayê wî na bidê Bedran na qîma xwe neanî. Qîma xwe neanî û şer wê xurt bûbana lê wextê ku şer xurt bû jî û her ke êrîşê xwe kirin jî di deverên şer de li Cizîra Botan û li Nisêbînê êrîş kirin lê her du artêş jî di êrîşê xwe de bi ser neketin. Nasir Dewla karîbû ku li bajarê me yê Nisîbînê jî biparêzê û karîbû Cezîra Botan jî biparêzê ji ber ku ava berê xwe da Cezîra Botan jî û wekî Tirkê artîşa artêşa Qerwa jî ya ku hatî û ya me got birayî Bedran jî hatî Nasir Dewlê bi artêşeke herî xurt keta Singawana de û di cenga de bi ser jî ket. Wextê ku cenga de bi ser ket her du artêş kestin û her du artêş paş de vegerahan. Wextê ku paş de vegerahan bi demê re û ew nakokiya wa ji xwe me got neqeba wa de maye nakokiya kê ji xwe nakokî siyasiye jî û nakokî dagirkeriye jî lê nakokî weke êkser mubaşir mesela nexta xwe ha qerwaşa. Ya 20,000 dînar û ya bajarê Nisîbînê jî. Nisîbînê jî. Lewra bêje va her du kesê ji eşîra Nimêrî Qerwa jî û Bedran jî nikarîbûn bi şer va mercê xwe li ser Nasir Dewlê pêk bênin û nikarîbûn ku Nisêbînê jî dua êrişê xwe de bistînin Zêra Botan jî û nikarîbûn nexta xwe jî bistînin. Çi kirin? Bi nermatî gerahan. Bi şêweyê nermayetiyê gerahan î de weke nermatiyê qasid rê kirin, şande rê kirin, em şer nakin, em pevçûnê nakin ka em ê bi nermatî em ê meselê xwe çareser kin. Niha em gihana wê qonaxa nermatiyê di vê xelekê de. Dema me nema têra me dikê temaşevan û bîner guhdarên Rojava TV di xeleka dê de em ê xeleka bê de xwe di heskêya sih û duê de em ê berdewam bin. Heta hingî me meyne di xêr û xweşiyê de.